Merheba navê te çi ye? Navê min Tolga ye. Tolga Albayrak, soyadê min Albayrak e. Oo, min bihîst şikayetê te hene ka çi ne? Wele şikayetê min zaf in. Ê zarok hene cem min got were guhdariya Tolga bike got Tolga dê hin tişta bibêje got şikayetê tu hene min jî got ez te guhdar bikim. Wele were were bike. Abla te re çê bêjim. Me debara xwe vê derê vala dikir. Ereba me hat zivirî çarapor kûre ereba me vê derê wergeriya. Ê. Kalkê me erebê dabû. Kalkê min erebê dabû mêrik jî ser kalkê min re ketibû. Me hetanî kalkê min derxist aha cam tima lingê re çûbû. Destê re çûbû. Me derxistin me ereba mêrikê rast kir debara xwe nivî avî çûkê şûşe tevbû me got ke qirka heyanên me. Rêya me rind nebû rêya me xweş bû esa nedibû. Yanî şikayeta te ew e tu dibêjî bila rê çêkin. Erê rê çêkin. Yarikî jî demir zehf aha palî ye ya em nikan bistîne heyanê me tî ye birçî ye. Ha, yanî tu ketiye xema debarê jî. Erê heyan gune ye. Erê wala heywan gune ne nehe ji bo debarê. Yarikî jî ava me tune, ava gundê me zaten yaz were qet tune. Hema em diçin ava koniya me tenê ya mêrgê ye, deranê ye, em dînin. Olên çi şikatim ew e abla. Ê te bi emrê te bixwe gelek xemê giran çêkirine ha ji te re bêjim. Erê abla onda sora abla bide ewa îmam e, îmam eviya me heye jê re yardim kin abla ez ewê we re dibêjim. Tu wisa digel mazinat rûnî her tim? Wele. Tu çi ye kom û gîşên mazina de dema ku tu rûnin sibhetê dikin tu bi wan re rûdinê? Na ez rûnanê mama akrabê min ev gerek. Bi ew qas piskirêkê gundê tu çawa hemûyan hîn bûyî? Ez hîn bûm abla em navê gundî ne ewa on ez 13 yaşî de me 13 yaşî de ez vê derê bûme. Hê qe neçûme şehîrekî. Ev e 13 sal e tu li vi gundî yî. Erê. 13 sal. E 13 sal ez vê derê. Wala emrekî pir dirêj û mezin e. Wele îmam evê re taziya me çê nedibûn bale me taziya me tima ava hersê herdê mêrika ava xwiyê vê mêrk diqatê evê çêkirin. Tu jî çi ye taziyan? Erê diçim. Dema ku serxweşiyek filan çêbe tu jî babê xwe wan re diçî? E wele diçim. Ê ji te re tiştekê bêjim ew qas xemên gundê yên jiyanî bixwe çêneke bi min. Here bileyze, bigere. Îko qe gerandin dest me dikeve vî gundî. Bo çi çima dest te nakeve? Gundekî berfireh e. Î gundekî berfireh erê em xwe nav dora mala dileyzin ew e. Dema ku babê te, dayika te yên malbatê kar dikin, xebatê dikin, tu alîkariya we dikî? Mesela pasxweyîkirinê de filan. Erê wele kavrê min hinda dane ez ez xwî dikim, ez birekî min heye xwî dikim. Tu birayê xwe, birayê te ji te mastiran biçûktir ê? Min biçûktir e. Hûn her du kavra xweyî dikin? Ê wela tu pir jîr î ha. Wela em xwî dikin. Wela tu karê giran dikî, baş dikî. Wela wela dikim dikim. Tu baş dikî, keda te sax be. Erê wela keda min bira sax be. Û abla min. Wela keda te gele sax be. Erê wela. Seyda abla ava ava xocê me ye. Abla kes yardimê jê re nake. Mesela ava ew ku îmam evî maye yew kes nay. Kes nay. Yew gundê me cî bira du sê hevek were. Qe ew jî nebe. Hema mele Seydayê qicik tenê ye texte de pişta xwe dîne. Hema wê rojê hema hema texte serî diket me girt. Ê tu xema Seyda jî ji xwe re çêdikî? Erê. Ê jê be bila Seyda ji wê xemê ji xwe re çêke. Abla gune yaşlî ye ha dîna xwe binê. Ha hawan ye. Tu ji Seyda hez dikî? Erê were hez dikim. Ê wela tu dê gundiya îkna bikî. Erê were îkna kir. Gundî zaten Seyda nebe şîn şayî hemû xêncî vî Seydayê başqa Seyda gundê me de tune ne. Ê dema ku tu mezin bû ez bavim tu dê cihê Seyda bigirî. Temam. Dê wa tiştên te gotî jî tu dê hemûyan pêk bînî. Te nihe de ji xwe re kiribe xem, heta tu mezin dibî tu dê hemûyan pêk bînî. Ez pêk bînim ê pêk bînim. Tu çi ye dibistanê? Meytebê. E. Dersê te çawa in? Wele qerin nîne were rast bêje. Bo çi? Qerin nîne. Ê te hinekî ev jî ji xwe re kiriba xem da rind bibin. Erê em îdare kirdî. Bê îdare kî? Erê piçkekî Tirkçe hebe bes e. Piçkekî Tirkçe bes e. Tu ji meytebê hez nakî? Hez dikim hinekî xocê sert davranîş be onê çi ez hez nakim. Ji ber xoceyê tu jê hez nakî. Guhê xwe nede xocê, xoce her tim diguherin. Tu guhê xwe bide dersên xwe lê. Wê rojê deprem bû, vê derê sarsindik bû. Yaw niha em ser dersê ne, xoce revê negotiye me jî deprem dibe. Yaw xoce depremzede ye jî. Em direve, xoce direve. Min got hocam mereve bikeve bin sira. Wexta li destê xwe avite qolê derî got rep. Ket. Eve hewe rênîşa xoceyî dida. Hema ket. Min got ox te rê ketî. Min girte milê kaş kir anî kere binê masê. Awre ret bû. Sarsıntî derket alarm mirdi em derketin. Te ew jî kaş kir da binê masê pişt re tu derketî. Ê xoce hûn hêla bûn te çima xoce nehêla? Me got xoce xoce tu mezin î gerek tu nîşanî me xê xoce nîşanî me nexê xoce direvî. Ema tu ji emrê xwe mezintir î ez ji te re bêjim. Erê wele direvî. Min got xoce nereve bira hinek li ser em paşê birevin. Xoce sor bû aha ketibû kê ketibû şoqê. Hûn şoq nebûn ne? Hûn zarokên gund şoq nebûn? Me destek girtibû masê destekî me jî hat serê me bû. Hewe pir ba hûn zanan e ha hûn dizanin. Ê wê demê xoce şewe re hewce nake. Hûn hînî xoceyî dikin? Erê em ê hînî xocekê dîsa be. Wala keda te sax be tu tu ciwanekî pir bi hêz û jîr î ha. Erê wala wala. Te 13 salê xwe jî li vir gundê derbas kirine. Erê. Emrekî dirêj ez hîvîdar im tu derbas kî. Ne li vir gundê cihên cuda cuda. Ez cihê navê ma çi vî gundê dernayim ema topraqê me ye. Wala ya me xidiciya ye. Tu topraxê xwe naberdî? Na wala bernade. Wala wala. Ji bo wê ji gundê dernakevî te got cihekê veneçûme. Ew gunda xweş e. Diçe şehîra şehîra vira bîna vira bîna vira bîna. Hemû bînan e cihek nîne mirov tê de bileyîze tu zanî? Wala hema dev dûrê mala hat çiqa xweş e. Hema mirov dimîn te hundir de nav çar dîwaran de wek hefsiyan. Misa hefse ye hema ha soqaq soqaq. Volê erebe volê erebe ew e. Vê derê rehet e ne? Ajal hene. Ama rêya me ava me çêve yêra me diha rehet be abla. Hema çi lê nayê tewcehe ya. Îmam Evî jî diha çêve tam dikeve dezgah. Îmam Evî û rê û av. Hersêk. Tamam hersê dê çêbin ev ne tiştên pir zehmet in ha. Dê pêk bên bixwe hin neke xem. Tam. Bide debar. Bide çi? Debara pês ka. Ha debara pês ka. Ê zozanên we hene hene zozanên xwe bidirûn. Ava zozan jî hene zozan qox dikin. Mesela abla eva vê derê hetê der hane divê bira pes heyanê keskî nekevê pes heyanê min bikevê. Em wê re jî açarek dixwazin. Yanî her kesek nahêle pezên hemû kesê biçine zozana. Abla ez eva gedê hane heye em çûn abla gede gedek jor bi hat abla lê da ez se serê xwe re avîtim bi kevira da. Abla ez giriya min çû gote apê xwe. Min gote apê xwe apê min hat he dest dihî se lengeliye. Gede apê min hat apê min lê da îca niha diçime meytevê gede min dixe. Nahêne tu biçe meytevê. Erê. Riya te digire. Er. Heyfa xwe me dike heyfa zozanê heye ewê. Heyfa zozana ji te derdixe. Er. Dirazê te çima gotiye apê xwe ez ewê heyfê te derxim. Heyfa zozana. Oo wala meselê te pir giran in. Niha tu meselekê wisa bi deh pêşiya me nikarim hel bikim ji nav derkevim. Wele Allah. Wala ev meselên zor û zehmet va piskirêkên hinde giran. Wala bi min ew qas tişta nede ser milê xwe. Ya zaf zor ew. Ê tamam ew qas bar nede ser milê xwe tu jî piçekê rehet be boş bide here bileyze. Rehet e rehet e abla em îsal gunda min abla av tune bû heyanê me nexweş diket bê avê. Av nedixwe nexweş diket. Wele abla abla salekî me zozanekî danê abla hey me 200 pes qir kir em çar mal bû. Wele abla. Ê baş e tu gelek sax bî her hebî. Sibheta tu sibhet xweş î ha. Ez cayê dî ji bim ez sera te bidim. Tamam. Saxiya te tu jî tiştekê dibêjî? Ma xatirê te ser çav. Ser ser çav nêşim xatirê te jî. Apo silav û rêz. Selam aleykim. Wisa min tu ji dûr da dîtî tu xemgîn xemgîn dimeşiya min got ca biçime cem derdê û bipirsim. Pezê te winda bûye çi bûye? Wele tiştekî me jî ênda nebûye. Ê be te xêr e tu wisa xemgîn dimeşiyay. Ez çaw kim. Tu çanî? Ez jî baş im gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê Cemîl. Ser çavan. Ji te re zibe. Tu çawa yî çawa diçe? Wele rind çe. Îdare ye. Îdare ye an rind e? Rind e. Ê baş e. Tu li vi gundî dijî? He? Tu li vi gundî dijî? Eh, mala min vê derê ye. Ha. Tu çi karî dikî li gund? Çi kar û barê dikî? Heyan jî li xêr dikin, em pez xwey dikin, em jî başqa çê xwey dikin. Karekî pir baş dikî. Ya, erê wele. Vi gundî jî ez bawer im karê herî baş ajalxweyîkirin e. Belê. Ê. Ajalê te zêde ne an kêm in? Wele baş e. Baş e demekî hene hene. Dirûma te baş e. Wele baş e. Ê tu xemgîn xuya dikî piçekî keyfxweş be. Ez xemgîn dixuyim xwişka min ez xemgîn dixuyim. Ayîn zengîn ayîn. Kî ye? Yê Şewqelî zengîn e. Şewqelî ew zengîn e sê spezî xwe dike. Ya yê te çend in? Yê min hindik e. Ê tu behsê xelkê dikî yê xwe nakî. Yê min jî wele pê şês heftê hebe heftê hebe. Xwedê bereketa xwe bêxte. Yê te jî baş in. Erê wele heye. Te jî têra xwe hene. Heye heye em bê tune ye heye heye. Xwedê zêde bike. Dê bi xatirê te. Ser çavo. Serî çav neyşin gelek sax bi. Walî naçin. Walî kî heye çi heye? Malê malên gundî ne. Em ê biçin. Me got em alîkê te bibînin. Wisa min tu xemgîn dîtî min got ez bême cem te. Tu ji biçekê keyfa xwe xweş bike mir bila mirov hêzê ji te bigire. Em keyfa xweş kiriye. Wala dema ku mirov te ji dûr ve dît bila mirov hêzê ji te bigire. Na na xwişka min. Tiştekî sa tune. Ez keyfxweş im. Baş e. Tu ça keyfxweş ez ça keyfxweş. Keyfxweşî tiştekî baş e. Dayê. Merheba. Tu çawa yî? Tu baş î bi silamet î? Baş im gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê Meqûle. Te got çi? Navê Meqûle. Meqbûle. Ha ê baş e. Tu çawa yî? Rewşa te? Rewşa gund çawa ye? Wele baş e. Kar û barê gund çawa ye? Ha baş e. Hûn çi dikin? Çawa derbas dibe? Îşê xwe, emelê xwe, walî diçin, walî tên heta êvar tên. Te çend zarok hene? Çawa diçe? Hezarê min neh deh hebe. Xwedê ji te re bihêle. Te zewicandine yan? Yek tenê. Yek tenê ma yan yek tenê zewicî? Yek tenê zewicandî. Ha. Yê dihêj mane. Tu li ber digerin ku tu bizewicînî. Wele erê, em ji qîza digerin. Te çend kur hene? Çend kiç in çend kur? Wele pênc qîz in. Şeş kur in. Xwedê ji te re bihêle. Ji te razî be gulam kirî wî. Nihe tu li qîza digerî tu ji kurê xwe re tu ji xwe re bûka peyda nakî. Erê wele. Çima? Wele qeder. Qey di gund de qîz tune ne? Na gund de tune ne. Ve hûn derdo hûn dema ku di gund de qîz tune bin hûn çawa dikin? Yanî digerin qeder ku be em diçine wira digerin. Hûn gund gund digerin? Erê. Hûn li qîza digerin? E. Beke çawa dikin? Kêçkê min? Erê. Ya. Te ke jî nedane mêr? Nav dane, sê di hev dane, di hevê mane. Ê pir baş e. Tu bi çi ve mijûl dibî di gund de? Wele min av pez be, heyan be, îş be, emel be, em ewî dikin. Tu bêrîtiyê dikî? Erê. Tu çiye pazdotinê? Erê. Zozanên we hene an nava gund de? Zozanên me hene. Hûn havînê dema ku pazdotinê hûn diçine zozana li wir dimînin an hûn her roj diçin tên? Zozana di meha sê meha dibînin tên. Dema ku kar û barê dotinê yê pazê qediya hûn pişt re vedigerin vir. Be payîzan hûn ajalên xwe, pazên xwe, dewanên xwe hûn li gunda xweyî dikin ya hûn difiroşin? Na em xweyî dikin. Em xweyî dikin. Heta biharê hûn xweyî dikin car dî da heta ku hûn diçine zozanên xwe. Be bi te zozan xweş in an gund? Xweş e, zozan xweş e. Tu ji zozana hez dikî? Ey wele zozana hez dikim. Navê min jî Zozan e. Ha navê xwe mezin bî. Gelek sax bî spas dayê. Merheba tu çi dikî? Baş im. Min çanim baş im ji ser çavan re hatine. Gelek sax. Serê min re hatine. Kêf, hal. Gelek sax bî spas ser û çav neyêşin navê te bi xêr. Nezaket. Nezaket. Ez barim te nan patiye. Erê wele min non patiye. Em negihiştin te. Erê wele te xwaza bigihiştayî min ê non şay texze te çakî min tu pat. Wisa ji dûr ve destê te yê hevîr dîtin ez bazîm. Hevîr e. Kê alîkariya te kir te ev tenê pat? Wele em tenê pat. Tu tenê dipêjî? Erê wele tenê dipêjî kes tune ne bûk hene ne qîz hene. Be te zarok nînin? Zarok hene me qîz mêr kirine çûne. Zar jî zarê kurê jî mezin in îdî hê min ne zewicandine. Ev her tenê dî piçûk in. Kar û barê mala hem bo te nimînî, bo te tenê. Hemû ji îdî stiyê min de maye. Zehmetiyê dikêşî wisa? Ne zehmetî me nekişîne nabe jî. Hemû kar û bara tu dikî yên malê yên ji derve? Hemû ez dikim, devra jî, hindir jî hemû ez dikim. Mesela tu ji derve çi kara dikî? Derve em şixulê dikin, qoba tijî dikin, soba tijî dikin, aliyê mêrik pêz debarê denê. Diçine malê, yemek çêdikin, kinca dişûn, cila dişûn, amana dişûn, ew îşê me ye. Hem karê malê dikî hem jî alîkariya mêr mêri dikî. Mêrik jî dikim erê wel. Ew alîkariya te dike? Wel ew jî hey dest avêje min lê. Baş e vêca. Ê hewce wisa be. Erê wel hewce wisa be. Xwesî nenêre em de evî qelxê xwe jî em derkene pêşiya we. Çima wela tu gelek xweşik î. Wele. Wela tu gelek xweşik î. Razî be qurban alem a îdare. Ê baş e gelek sax bî spas. Tu dixwazî tiştekî dawiyê bêjî? Wele dawiya me çi em zeh belengaziyê dikişînin em zeh belengaziyê dane. Çi alî de? Hema aliyê her tiştî de jî. Bi avê me piçûk in, zarê me têya yêr nabin. Xwedê silametiya we bide. Ez barim dê baran jî bibare. Baran tune alê ewraviya baran tune xwaze bibariya. Çima xwaze bibariya? Bibariya ber biketa ji wî çêtir bû. Wel. Tu dixwazî befir bikeve? Dixwazim berf bikeve. Çima? Berf xweş e. Ka hûn dibêjin befir zehmet e. Hundir hinekî hundir dixwe re êdî em rûnên. Lê êdî em zêde neçiney. Dema ku befir dibare hûn bêhna xwe mal da vedidin. Ji me re jî xweş tê. Zivistanê hez dikî? Erê wela zivistanê hez dikim. Biharê em zaf derê malê diçin tên. Ji peza, ji bexa, zozana, ji wî, ji xwe em zaf diçin tên, diwestin. Îja zivistanê jî em sac de em hindir din, îşê hindir dikin, xwe nû çêdikin dixwin. Bereket be ji te re. Xwişka min ser çavê me hatine. Gelek sax bî spas. Em dikarin navê te hîn bibin? Min Nursel. Tu niha çi kar dikî? Tu dikarî min ji me re piçekê behs bikî? Hêca nan dibêjim. Ev zaten karê me ye yani sürekli evî dikin vî îşî. Nan dibêjim hêca. Tu çend roje carekî nan dibêjî an jî? Hefteyekî carekî, 15 roja carekî, 20 roja carekî çiqas here yani. Ji te re zehmet tê nan patin? Wele zêde zehmet nîne me re çimkî me zartiya xwe de kiriye heta niha ciya xwe de dîtiye, bavê xwe de, miletê xwe de dîtiye, mesela mezinê xwe de dîtiye. Sa dewam dike me re yanî zêde zor nayê. Ama tabî cahilê niha re hinek zor tê. Rast e. Hûn ji vi cureyê nanî re çi dibêjin? Eva em dibêjin nanê refikê. Nanê refikê. Be ji bilî vi nanê refikê çi nav cureyek dî nan hûn dipêjin gelo? Em nanê sêlê dipêjin, destalê dixin. Em sê cure nan dipêjin yanî. Refik, sêl, deste. Deste çawa tê patin? Deste wele em em ji qalim lê dixin. Ji te eynî nanê firinê qalim lê dixin. Zaten hûn vira hûn ê bibînin. Vira nebin jî dî hûn nabînin. Yanî piştî vî nanê tu dê nanê deste? Ez piştî vî nanê deste lê xim. Nanê sêlê çawa tê çêkirin? Nanê sêlê jî em tendirû me dişqul em sêlê dine ser. Eynî vî terî vedikin davêjine ser. Çima hûn sê cure nanên cuda dipêjin an mesela çima hemûne wisa ye? Wele nanê sêlê hinek hez dikin, hinek rafik hez dikin, hinek deste hez dikin yanî lawik kisa hez dikin. Yanî tu hewl didî bi dilê hemûyan bipêjî erê? Ez eynî dilê wana dipêjim yanî değişik ek naxim orta me ewna sa hez dikin ez jî sa ek dikim. Keda te sax be. Be heval jî ez bawer im alîkariya te dike. Qîza min e. Êrencî ya nan da. Ew qîza te ye? Ji bo nan her tim alîkariya te dike? Wele hema malê dibî mesela rojê bazarê min re yardim dike ez hevîr dikim ez ewa tev nan dipêjin. Da ku alîkariya te bike ez bawer im tu ji bo rojên şemiya yekşemiya dihêlî. Erê daîma em anê rojê bazarê dibêjin alî min dike. Be ew heval hevîrî vedike ya hûn ji wê re çi dibêjin? Dibêjim were mesela min re kirnek bike veke ez ê ji lêxim. Kirnek dike yanî vedike yanî. Yanî kinik yanî vedike. Bêşte razî. Gotinek me ya dawî heye? Na Xwedê ji we razî bûm serçavê me ser serê me hatine. Îstersen em were nan bînin nan bixwin çay bixwin. Gelek sax bî spas. Bereket be ji we re qewet be ji we re. Germa bax ve da em jî gerim bibin tu jî gerim bibî. Gelek sax bî. Başim Xwedaya Xwediya te xêr ke. Gelek sax bî spas. Başim. Dayê navê te bi xêr? Navê min Teber. Hûn çawa dikin? Hûn kengî were li gundî ne? Hûn çi karî dikin bi gundî? Rewşa hewe çawa ye? Tu dikarî piçekî ji me re behs bikî? Wele em gundanê em diçine zozana. Cem e zozan hene. Em peycî dadgerin têne gund. Zozanên me dûr in an nêzîk in? Dûr in. Em bi ereba diçin tên. Hûn her roj diçin tên yan hûn biharê diçin heta payîzê? Diçin payîzê tên. Tu pazî didoşî? Ez pêz doşim, penêr davêjimê, dew dîkê. Tu bi xwe diçê çê dikî? Xwe çê dikim. Nihe penîrê te, nihe mastê te, rûnê te nihe pir xweş e. Wele zaf xweş e. Wele. Zozanên we çawa in? Xweş in a? Zozanên me xweş in. Zaf xweş in. Têra çera pazê we dike? E, têra zaf e. Ya zozanên we? E, têra zaf e, têra xweş e, gund xweş e. Be ji bilî zozana hûn çi karê dikin? Yanî li wir hûn paz diçerînin, pazê li zozanan xweyî dikin? Êzikê jî ekin tê kirinê, giha tê dirûnê, nan tê dirûnê, ceh tê dirûnê. Be dema ku hûn dibine du mal, nîvî ji we nihe diçin zozana, nîvî dimînin? Banê me gund de dimînin, em jî diçine zozana. Îsal êdî du sal em naçine zozana. Hûn çima naçin? Ez xirûtiye dî em naçine zozana. Be tu ça penîr çêdikî, mast çêdikî, ça bêhna te derê? Dî em îdare kin ça kin. Taqet tune em nexweş in dî, yaşlî ne. Ma piştî te keç, bûk, bûk kar nakin? Bûk hene cihê ne, keç jî me dane mêr. Ji bo wî jî we paz jî firot. Ne bo wî pez firot. Dema ku hûn mîne gund hûn çandiniyê dikin niha şûnda piştî hûn neçine zozana hûn li gund. Zozana em gîha didirûn, em nan diçînin, zeviya diçînin. Dema ku Em bostana datînin. Dema ku karê çandiniyê tê kirin hûn jin çi karî dikin alîkariya we çawa dibe ji bo çandiniyê? Hema jin pez heve pêz re uğraşmıştın, dewr heve digir re uğraşmıştın wekî nêşî dinê nakin jin. Cem jin naxebitin. Karê zeviyan, karê çandiniyê, hilberînayê filan hemûyê mêr dikin. Ya mêr dikin. Ya jin naçine navê. Îşê jina pê tune. Hûn ji pala re tenê xwarinê çêdikin. Em ji em xwarinê çêdikin. Em xwarinê çêdikin, em xêncî xwarinê îşa nakin. Tevn û teşiya çêdikî? Edî tem teşiya rabûn kes tem teşiya çênake. Çima? Êdî zeman derbaz bû, zeman degiş bû. Me berê çêdikir. Me xalîça çêdikirin, emenî çêdikirin, me cil çêdikirin, me têr çêdikirin. Me nan dixistinê. Torbe tune bû dewra berê. Me dixiste têra. Me dixiste çewala. Piştî fabrîqe derkevti, tiştên hazir derkevti, amade derkevti piştî wê hewe berdan yan? Belê me piştî wê berdan. Berê hebûn me çêdikirin. Me teşî diristin, me şe dişkinî. Hete gele çêkirin. Me zaf çêkirin. Me xalîçe çêdikirin, me emenî çêdikirin, me belgî çêdikirin. Belgî xalîçe. Keda we sax be. Te pir kar kiriye hewe ça bibêjim bi destê xwe pir kar û bar û şol kiriye û heta vi deme hewe îna ye. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te re jî razî be. Gelek sax bî spas ana her hebî. Navê te bi xêr? Mihemed Farûq. Mihemed Farûq, tu çi dikî, çawa yî, rewşa gund çawa ye? Baş im, Xwedê ji te razî be. Wele baş e, hema tu ça dimînî gundê me hakî ne, heb sorun heye yanî. Hûn ciwan ji gund memnûn in gelo me piçekê kala ra, pîra ra me subhet kir, muhabet kir. Me got ca em ji te bipirsin hûn jî ji gund memnûn in, rewşa gund çawa ye? Wele rewşa gund xweş e, em hev re baş in, hev re xweş in. Yanî sorunê gund hene, isa mesela başqe gunda bûya hinde jî mesela sorun gund hebûya yê hev dana yê nava hev ketana. Em hev re baş in ane girî vê sorunê. Mesela riya me isa xirave ye. Ez bi xwe min riya fotrafê kişand, min dîlekçe bir da belediyê da qaymeqam. Çênake yanî eva mesela divê heta niha asfalt zêde nehatiye em lêx. Yanî eva sadece bihanek e. Eva çiqa ha dikin o yan dikevin. Çiqa ha dikin o yan dikevin. Yanî eva yanî bihanek e ha. Yanî hûn dibêjin ji ber pirsgirêkên siyasî riyên me çênakin, avên me çênakin, guh nadine gund. Na guh nadine gund. Eva çiqa sa bikin yê zirar kin. Hûn ji ew qas dikin. Em ji ew qas dikin. Ew çixa ew kin em ê ji hinde ew kin. Ew çixa xeber de em ê hinde wan dişirbin. Ê madem wisa hûn jî riya ji xwe re nekin xem. Na em xema me re jî nîne. Ende sonda em ê disa qazanc bikin. Hûn ê ez hêvîdar im hûn qazanc bikin û riyê tewe jî dê baş bibin. Ez bawer im pirsgirêkeke mezin e pirsgirêka rê di bi gund de. Erê. Êdî guh me nekirine. Em diçin di vênê jî divê asfalt nehatiye. Ya asfalt her gundê re heye me re tune ye. Hacî Qaşê re me re tune ye. Divê em ya Xocalî xin. Xocalî qebûl nake ha ew jî însan ne baş in. Divê hûn ê yê timanî xin. Divê em ê heta gundê we xin ama ya êzikê naxin. Ew jî divê na hûn ê îlakî timanî xin. Ê baş e gelek sax bî spas bi xatirê te bimîne xweşiyê de. Ser û çav neyşin her hevî spas.